Diroka Kurdistanê da Malbata Şeyh Said, Barwa Diyarbekirê, nûnerên partiyên siyasî û saziyên civaka sivîl di nût û heftemîn salvegera darvekirina Şeyh Said Efendî û hevalên wî de li qada Şeyh Said hatin cemhev û ji dewleta Tirkiyeyê daxwaza eşkerekirina cihê gûrên wan kir. Endamên malbatê gotin ku biryara eşkerenekirina cihê gûrên pêşengên Kurdan biryareke siyasî ye û li dijî esasên bawerî û hiqûqê ye. Li dijî vê biryarê ew jî dest ji têkoşîna xwe bernadin. em ê müracaatê hiqûqa navnetewî bikin. Ew jî nebe em bi yön tema xwe em ê vî tiştê bidewînin. Ez heta dawî diçim. Yani çi dibe zirûfê vî tiştê çi dibe beraber be ez heta dawî diçim. Çi cevap bike wî dikim. Tu gavekî şûva nadim. 1925 direnişinin üzerinden Di çalakiyê de siyasetmedaran gotin ew hişmendiya ku cihê gûrên pêşengên Kurdan yên wekî Şeyh Said, Seyyid Rıza, Xalid Bekê Cibrî, Seyyid Abdulkadir, Bediüzzeman Seyyidê Kurdî û kesayetên din vedişêre îro jî siyaseteke li dijî Kurdan birêve dibe. Ji aliyê din ve hêzên asayişa bajêr rê nedan ku rêveber û endamên komela ciwanên netewî yên Kurdistanê bi felemayên xwe ku navê Kurdistanê li ser bû beşdar bibin. Ciwan bi alaya Kurdistanê beşdarî çalakiyê bûn. Wenê Şeyh Said ala rengîn û ala rexistina me civanên netewiyên Kurdistan te nev bû yani mişkule de ji bo civanên netewiyên Kurdistan logoya wî li wir re nêiştin. Asteng li ber me jî derdixin hergav naîlin em alaya xwe vekin. Lîsa me ala rengîn veq bikir li ala rexistinê nêiştin. Tabii Türkiye'de hukuktan bahsetmek için Barwa Diyarbekirê û endamên malbata Şeyh Said Efendî ji bo ku cihê gora Şeyh Said Efendî û hevreyên wî bê eşkerekirin li dadgeha pêncemîn ya îdareyê ya Enqereyê doz vekiribû. Doz hê jî bê encam e. Ev nût û heft salin malbata Şeyh Said Efendî dixwaze ku cihê gora Şeyh Said Efendî û hevalên wî bê eşkerekirin û dibêjin ku bi eşkerenekirina cihê gorên wa dewlet dixwaze ku Kurdan ji hafiza wa dûr bêxe. Li hemberî vê yekê malbat jî bang li Kurdan dike ku li dijî vê helwestê ew jî li nirxên xwe xwedî derkevin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbakır. İyi akşamlar sayın seyirciler. Programın girişinin de gösterilen videonun da gösterdiği üzere bu programı Şeyh Said'in idamının şehadetinin Şeyh Said ve arkadaşlarının 97. yılı münasebetiyle yaptık. Onları tekrar anmak, onların hatıraları önünde saygıyla eğilmek için bu programı yaptık. Tabii bu programı 29'u Perşembe gününe rast geliyordu. Bugün ayın 2'si. Bugünün başka bir önemi de var. 2 Temmuz aynı zamanda Sivas katliamının gerçekleştirildiği gündür. Bu vesileyle Sivas katliamında çocuklarını kaybeden bütün ailelere tekrar başsağlığı diler. Onların anıları önünde saygıyla eğilirim. Sivas katliamı tabii sonraları gerçekleşen bir olay ama bu Şeyh Said'in idamına sebep olan aynı mantık belli ki sonraki dönemlerde de faaliyetlerini yürütüyor. Sivas bu mentalitenin devamının bir sonucudur. Nitekim orada da durmadı. Şimdi de daha değişik biçimlerde devam ediyor. Bu açıdan tarihi bilmek önemli. Bu açıdan biz Şeyh Said olayını irdelemek için meselenin üzerinde durmaya çalışacağız. Bugün muhterem bir
konuğum var. Kendisi Şeyh Said'in torunlarından Mahmut Fevzi Fırat. Muhterem Abdülmelik Fırat Efendi'nin de aynı zamanda oğlu. Kendisine hoş geldin diyorum. Kek Mahmut, bıkherati. Merhaba Serçavan, ahiri davi Serçavan. Dedik, programımız Türkçe dedik. Hiç olmazsa hoş geldin Kürtçe ile hoş geldine başlayalım. Olmazsa Kürtçe ile devam edelim. Ben kısaca açıklayabilirim Kürtçe. Siz Şeyh Said'in torunlarındansınız. Kamuoyu sizi az buçuk tanıyor ama tanımayanlar açısından siz kendinizle ilgili kısaca bilgi verirseniz iyi olur. Önemli gördüğünüz noktalar konusunda. Kendiniz hatta aileniz konusunda. İstiyorsanız Kürtçe başlayın. Daha sonra Türkçe onu özetleyebiliriz. Sonra programın daha ileriki bölümlerine geçeriz. Başa, gelek spas. Az serida madem iro roja şevtandına insani meyin gerek heca sevazi katliamek mezin çebu az rahne dikim bişermizari birtinim u rahmet jwan kesayetiyan ra dixwazim ema diroka qedera me yani diroka me maalesef bi fermanan û bi qetliaman û dest pê kiriye heyan roya îro hatiye heyfe ku me ew serpêhatiyê ku hatiye serê me wana nenivisandiye me wana qeydekî da cîkî negirtiye dijminê me dîroka me carna nivisandine tabi mîna xwe nivisandine kî zefer bi destê xwe bixe zefera xwe dinivîsîne perîşaniya me kuştina me qetliamên me nehatiye nivisandin di kilaman da di gotinan da di çîrokan da em behsa serpêhatiyê xwe dikin behsa fermanê ku hatiye serê me dikin malbata me jî yani qasê ku tabi em dizanin yani zanîna me gelek insan jî pê dizanin yani 1939 da gava ku Muradê çaremîn teref sefera Bexdayê bi dest bixîne di wî gavê de him jî lehevhatina Qesrê Şîrîn pêk tê di wî demê da tê bî'et dixwaze ji galikê me wî demê navê wî Seyd Haşem e ew jî bî'et nade Muradê çaremîn sedema ku bî'et nedayîna wî jî Muradê çaremîn dînê İslamê bi şeklekî fütuhetê bikartîne di bîr û baweriya Seyd Haşem da jî dînê İslamê dînê teblîğê ye dînê şûr nîne bi zor û bi qetliam û însanan tu bar bi xwe bikişînî ev xeter e yek di wî watê da bî'et nade sebeba din jî lehevhatina Qesrê Şîrîn da cara yekem e ku Kurdistan dibe du kerî Kurdistan İranê îro pişka İranê da yani wî demê da dibe du kerî yani însanê me ji malbata Seyd Haşemî jî İranê hatiye Amedê yani ew jî nerazîbûna bi wî şeklê jî hebiye bî'et nade ca çar gava ku tere Bexdayê zef dike lehevhatina Qesrê Şîrînê pêk tîne dûra tê Amedê derwas dibe tere İstanbolê ji ewa xwe ra dibêje leşkerê xwe da dibêje qetliamekî zeh mezin li derê li gundê Çilistûnê girêdayî Bismîlê reha pêk tê yani ji wî ew ê ra jî tê gotin Kerbela dudiyan di dîroka me da ji dûra malbat xwe heftê heştê sal ve dişêre ji zulma Osmaniyan direve virda wê de direve netîce di 1900 yani em pê hesin ku 1826 da Ali Septî Şeyh Ali Septî Palewî yani bi navê wî ew jî camiya mizgefta mezin li Diyarbekirê li wî derê müderris bûye postnîşîn bûye li wî derê di wî demê da Mevlana Xalidê Kurdî
وياخد مولانا خالد ديرزوري ترى دهلاي دهلاي ودجر دهلاي دا دهلوي جوي طريقات دقرة دست دقرة خلافات دقرة سر داخازا يود به هر آمده علي ببینه ته يعني او شیعالی افندی و مولانا خالد کردی به هورد چن بغدای لوی داری چند سال در ریاضت دا دمینه باشه جوافاتا مولانا خالد شون و شیعالی افندی تیز پالوی دا اقامت دکه تل پالوی دسکنه پالو yani خارپیت پالوی لوی داری وی دمیجی او هنه قرار جمشید بگی پالوی هنه ای عثمانیانن لوی داری بجید به لوی داری ارشاد خو بردام دکه لایوی محمود فیضی اوجد ارشاد دا تیز خنوسه دیوی دمی دا خنوسه گندکی پچوکه yani آنها محله کی خنوسه لوی داری بجید به Şeyh Said Efendi Lüvi Günde yani Kol Hasar, Navi Günd Kol Hasar'ı Şeyh Said Efendi Lüvi Günde mezindi be. Tabi yani Şeyh Said Efendi aynı vakti bir ticareti racı meşgule. Medresi vihane, medresa ya Kol Hasar'ı da birayı jivi küçüktür Şeyh Baha Eddin heye. O ekidin 19 cihanda disan medresi vihane. Mesela Olson Van Brunes Portugal khoya آقا شیخ تا بحث دکه جوی دوی شیخ سعید مدرسه خواه ده 12 مدرسی وی هبون مدرسه خواه به پری خواه سوکو اداره دکر یعنی خلقی خواه مرود خواه تشتک داخوازی هاوی تر نبو مدرسی وی فقی وی او خوندکاری وی گشت بی امکان خواه ددا او کرنی ددا خواندنی گاوکو شتجوی حادثه yani Şeyh Said Efendi hadisavi asli خواهد ده 1900 yani 25 da nine daha beriye mesela bu kasiku ambiyan net zanın hadisa bitisi gavaku 1913 çardan da takır diyor demida mesela Meleselimi Demili 5 daya Seyyid Ali heye, yekşi Şeyh Şahabeddin heye bittisi da. Avana yani Şeyh Gayda yine. Udemi la Şeyh Ali Efendi Şeyh Hasan heye. Ape Şeyh Said Efendi'ye. Evci düğü meseleyi dahi. Şeyh Said Efendi yani düğü 1913'dan da salevici pence yani pence veya khut işte hasab karabiki. Evci bir hadisi alakadare. Yani hadisa bittiyse de başı gavaku tekniçe sebebi vici gerek enteresanı. Yani hem sebebi tekçuna hadisa bittiyse diyor hadise de mesela İttihat Terakki uçağıydı hükümeti dahi. Bu Ermeniya videmil bittiyse hani mesela Meleselimi Dimili Terebe Ermeniyan adı peyi ve dibece yani bu pişkiriya me gavak nekinci neyaritiya me nekin emrivir hemberi vi evet ben hak mafi xwak dixwazim bi destê xwe bixînin hûn tekilê me nebin yani müdaxelê me nekin ama maalesef mesela duy demê de Ermeni İttihat davi bi evê raçê dibe bi İttihat Terakî raçê dibe hatta mebûsê wî jî heye Ava İstanbul'ê da Meclis Mebûsnana İstanbul'ê da neyse hadise pek tere Şeyh Hasan Efendi uçağı mesela tere li Bingolê Nav Musyan'da kasese 4 salan xwe dişêre an hacı gundê ku xetiye da veşartiye mesela xanî ku cikî xwe cî veşartiye benî xirb Şeyh Hasan yani xirbê Şeyh Hasan dibêjin her alêderî binav jîtînin mesela îro behsa hadîsa bittîsê gava dibe yani bu kurayı kes kurayı hajenine behsa Şeyh Hasan Efendi nakin tabi jeveye yani em haj hev mesele me daima yani nafxada veşartiye hatta jê behsî nekiriye ji felaketa xwe Kurd tujarî naxwazin behs bikin
behsa mêraniya xwe dikin ê behsa meğlubiyetê xwe qayînînin bînazî. Rast e. Tekme wisa heye. Rast. Ji bo hadisa Şêx Saîd Efendî şûn wa mesela hadisa Şêx Saîd Efendî 1925 da gava hala dest pê nekiriye hemîdiye mesela ihtilafa malbata me bi daima bi padişahê Osmaniyan re cihêbiye. Yani malbat ticari bi devletê re têkilîkî wî fermî tune. Yani ji xên ji devletê bi awayê medresê bi awayê yani üniversite bi xelkê xwe re münasebeta wî heye. Dû demê de mesela Sultan Abdülhamid alayan çê dike. Pêncev du heb alayê wî amade dike. Kurd ağayê Kurdan, xudan serokê eşîrê Kurdan, gerek pêştahatiyê Kurdan, tenê İstanbolê, mekteban da dide xwendinê. Wana dişîne welat, li welat esker pere didê, esker didê. Wana her çendî yani li hemberê siyaseta İngiltere çünkü wî demê Ermeniyan li hemberê Osmaniyan radike. Keve nav Ermeniyan li hemberê devleta Osmanî tev dide. Ew jî padişah jî Kurdan li hemberî wî tezgahê yani alay Hemîdî pêktîne. Gava ku Mustafa Kemal ew îlan dike. Yani gava ku Cumhuriyet îlan dibe, Cumhuriyetê da timafekî Lozanê da timafekî ji Kurdan da nayê dayîn. Xilafet jî ortaya radike. Yani evê ku tiştê ku Kurd û Tirkan veya xut yani devlet behevra hareketkirina wan evê ku îdame dida kirin yani baweriye yek jî di cî xwe de sewq îdare kirin yani ademî merkeziyet. Evet. Ez veruman deran ez henekî çend tiştekî te gotiye bi Tirkî bibêjim berê bila bê gudarî kirin bi Tirkîzî. Şimdi Kek Mahmut Fevzi Fırat bugünün önemi nedeniyle 2 Temmuz olması nedeniyle 2 Temmuz'da Sivas'ta katledilenler için onu kınadığını ve ölen canlara rahmet dilediğini belirtti. Bu konuda kendi hassasiyetini dile getirdi. Tabii o da bizim baktığımız şekilde bunun bir gelenek sorunu olduğu düşüncesinde. Zaten konumuz icabı da bu gelenek üzerinde duruyoruz. Kendi ailesinden bahsederken Şeyh Said ailesinin ta tarihin ötesinden beri 1639'dan 1925'e kadar gelen tarihi itibariyle devletle hiçbir zaman uzlaşma yoluna gitmediği, devletle aralarında problem olduğunu belirtti. Aynı zamanda 4. Murat İran'a sefer yaptığı zaman Seyit Haşim'den, ailenin büyüklerinden o zamanki ailenin büyüğü Seyit Haşim'den biat etmesini ister. Çünkü onun niyeti fütuhattır. Bu Seyit Haşim buna karşı çıkar. Dinde zorlama olmadığı, tebrik olduğu, ikna ile olması gerektiğini söyler. Daha sonra bunun üzerine onların köyleri yakılır ve başlarına bir sürü olay geçer. Öyle görünüyor. Biz bundan sonra programa Kürtçe devam edeceğiz. Kek Mahmut dixwaziyan bi Kurdî berdewam bikine çawa em dikanê bi Kurdî berdewam bikine. Baş e yani em bi Kurdî jî dikarim bipeyvim tu Tirkî wa xwe izahat dikî gerek. Baş e. Baş e. Kurdin. Erê anaya ez dixwazim berê ji wekê dest pê bikirim. Nod hev sal derbas biye. Bê kanunî yani kanunaki derxisine zaten kanuni ki ne kanune Şeyh Said hevalê wan çil hev kesin ez bawerim li Diyarbekirê hatin îdam kirin. Va bi rêkî bêqanûnî bû. Ev tişkî dineye lê ye herî mezin, gunehê herî mezin gora wan nod hev salê tê veşartin. Va
va çiye yani van boçu bitişte dikin vana belki aynı işte em mesela Alişer'da Zarife Seyit Rıza mesela van da yani işte dizanni mezere vanzi ciye mezere vanzi te ve şartın sebep çiye ve jubovici tişte ve çekir çi cevap vergert. بله يعني اواجي ناوي في دولتي بابي من دقو دولتك قراقوشي يعني تيدا تو حقوقتنا عدالتنا حقتنا حقوقتنا كيفية يعني مثلا بيجن إيرو ميرك دولتية سبيل رادبة طالان دكن مالي دقرن داوين حبسان سرقون دكن yani her avayı adalet düğü sistem avanda maalesef hayan roğa irutune. Vana yani insan ku zalim be zalim asıkala pırtır sonekin. Zimri mecditirsin. Yani sebep avani en mezin tırsavani en mezin dibe gava ku şehidi van hene şehidi xwe vana xudi derbi kevin ser şehidi xwe eywarım bahevdu ittifaklı bir deri çeydi be bu ev ittifaka işçeyne be ben bize ki edbejin em çıka zalimin bize ki em veçer perixinin em çer işte verdikin yani viyan nadında sistem avan esası sistem avan serviye mesela bana tarih edacı mankurt hene mankurt Didiroka Türkan'da mankurdi heye vana insanın dıgrın Bertavi serivan rut dikin u cermi deve dikşinin serivana u mecui serivana خلاص gava kudu be hebeki avdı da dike koli xwe yani evci bir şekli hayata medacim iro hema bavay civaki Kurdin mecik kırına bir şekli yani gele Kurdin me iro mankurdur yani buna evet Türkan payandaj Türkan halbuki itiraz bıkırın van Kurdine mesela hakikat axwe bisek mesela hakikat axwe sekanı çiye dema haftaya pencan Rokyam runuştu mu da Ankara orta dukhant İsmail Beşikçi lideri bu go mebistiye lay Şeyh Said Efendi hatiye bira Şeyh Ali Rıza go tutkarici bir pırsı gelo yani mesela Kürt pırskreka Kürt bütün şekli safide be tutkarici bir pırsı mici çu pırsı pırsı mi go hadı pırsı sosyologa ki heye evcid xaze duy mesele de kanaatata him be go yek gerek Kürt zamanı xwe bipeyvin ev bi serê xwe çalakîkî en mezin e kerka zamanı xwe nekin ev ê diyan go bira pirsgirêkî mabêna hevda wî çareser bikin gava ku îxtilafê ciwatê de heye nîqaş heye van nîqaşan van îxtilafa van pirsgirêkan çareser bike wekî din ketina wanê çêkirina wanê partiyan veya xud dernegan veya sendîkan da rêva çûyîn û virda yani binav em bêjin hinek hizbên Tirkanê cebgir hene di navan da gelek Kurd wî demê hebûn el an jî yani divê derê de mayîna wan dibin çoyê wan rêxistinan di wan rêxistinan da kes qedrê wanan nagire biraviyan bizanibin yani îro mesela gelek insan jî divî aslê da viyan îro qebûl dike îro insanê me nûva dixwaze zimanê xwe hîn bibe yani tiştekî berê jar yani bana ji bo ku di dîroka wan da hem mankurdî heye yani insanan dikin bin bandora xwe bin tesîra xwe heq û hurriyet ji wan re nas nakin maalesef ev e mesela qetiyama en mezin ew e ku zimanê yekî qedexe bikî nehêlî bi zimanê xwe bipeyve nehêlî bi zimanê xwe perwerde be yani qetiyama en mezin qenaata min de ew e belê kerem Rastê min got va çil şeş keş
te idam kirin navan da kesên Elevi yan zî Hristiyan zî hebu yan tin nebu. Mesela Çerkez. Yekê Çerkez ye. Navê Çerkeze bixwe Eleviye. Eleviye rast e. Bixwe Eleviye û cinarê me bûye. Yani gava ku jê ra dibêne tu eleqate tu ne tu li cem Şeyh Saîd Efendî yani alîkariya wî dikî di ewa wî dayî. Em lêxe here yani dibêje na ew dünya ku Şeyh Saîd têda nebe ez narim. Ez cem wî dimînim. Baş e. Bazı nişan de yani civakê dinê zî Şeyh Saîd muteber dibînin. Ev zî nişanaviye. Min got piştî wî mesela Hasan Ayrî ev zî parlamentoye yekî merovê wî Celalzade Mehmet Efendî tên îdam kirin. Sebebê îdam kirina van çi ye? Çi dibêjî devlet yani alaka wan bi Şeyh Saîd ba heye yan zî bi wî têş sucdar kirin? Yani alaka hebe nebe mesela yani mina Hasan Xeyri, mina Cemile Çeto, mesela mina embêjin Kur Hüseyin Paşa, mina embêjin yani gelek insanê me esê xwe da muxalifê hadisa Şeyh Saîd Efendî. Yani Şeyh Saîd Efendî ji wan re bank şandiye, name şandiye, gotiye werin beşdarê me bibin. Yani sebebê esê xwe da mektûbê ku şandiye, nameyê ku şandiye ji Ömeran ra yani ew ku pêştahatî ji meşayixan, şêxan ra, ji axawatan, axan ra şandiye. Lewê de xusûsan mesela qesda wî dibêje yek civatekî gava ku xwe sewq û îdare dike, gava ku rêveberiya xwe pêk tîne, amade dike, yani temamê dünyayê her civak mercî wî yani müracaetê irfê xwe dike, edetê xwe dike, bîr û baweriya xwe dike. Li ser van esasan kanûn çê dike. Bi van kanûnan heqê wî ye ku xwe sewq û îdare bike. Ja sîstem îro em dizanin ku we dibînin ku ji binî ve diguhere. İttifaka me li ser hinek esasan bû ew esasana lewq dibin, ji ortê rabûn. Gava ku ew esasana ji ortê rabû daha bi hev ra sewq û îdara me mimkûn nabe. Berê me bixwe xwe sewq û îdare dikir qismen. Evê ku me bi hev re dida zerliqandinê jî qismen edalet hebû mesela me zimanê xwe dipêvîn me ji me gava ku leşker bixwasta me dişan wekî din ew baca ku kom dibû acî bacê me serf dikir. Yani ademî merkeziyet hebû yek. Evê dudiyan jî yani ol yani ol da mesela esebiyet pêş de nedihat. Ne bu yani tu Çerkezî, tu işte Lazî, tu Kurdî, tu Tirkî ewa wana nedihat kirin. Ja gava ku mesela netewî hat pêşta dayînê gol wî welatê kî heye Tirkê, kî Tirk nebe bibe xizmetkarê me, xolamê me. Gava ku vana eşkera hatin gotin daha bi hev ra îdare kirin mümkün nebû. Ji bo wî yani rabû xeber şand tabii münasebetê dewleta Osmanî bi axawet û bi şêx û pêştahatiyê Kurdan ra hebû. Mesela em bêjin Alay Hemîdiye wana pêk anî vî alayan. Ew alayana piştgiriya hereketê gere bikirana. Mesela rêxistina azadî gava ku çê bû hedefa wan ew bû yani gotin madem aha herkes yani divî devletê de bi hev ra mayîn daha mümkün nîne em jî çara serê xwe mêzekin. Duî nuqtê da yani çend hev pêştahatiyê Kurd Alaya Hemîdiyê hatin bahevdû 1923 de mesela bi evekî îşaretekî xelet li Sasûnê ew ê Beytüşebabê mesela Beytüşebabê da Yusuf Ziya birayê xwe ra ew telgrafekî dişîne xeletê fehm kirin wana dest bi raperînê dikin mêze dikin xelete qismekî wî derbasê Iraqê dibe qismekî wî jî silahê xwe vedişêre.
eşkera dibe. Yani rexistina azadi wî demê deşifre dibe. Hayjê çê dibe. Wî demê de mesela devlet dişine pê Yusuf Ziya. Dibe ava çi mesela. Serokê rexistina azadî ki bu Yusuf Ziya'ye yan Şeyh Halit Cibriye. Halid Bey Cibriye. Yani var dizan. Gerçi destê meda yani evrakı şil yani dibine wî da imza şil hebet azadî ji me re tiştekî var nemaye maalesef. Nemaye lê merov vekekî dibînî vek Yusuf Ziya vekî mühimtir e verxuya dike yani. Yani Yusuf Ziya tabii havai diplomasiye yani şaha diplomasiye aydeviye. Şaha leskeri ayde Halid Bey Cibriye. Şaha ruhaniyeteci Şeyh Said Efendiye. Yani senige. Aslında senige. Javası nigana gava ku diplomasi xrabdı be. Diplomasiya ku yani hareketeki gava ku dest bebiki tut gerek diplomasiyi peştaberi. İttifak mı diplomasiyi pekti. Nige diplomasiyi hildişe. Halid Bey leşkeriye gereka rağbet yani hareket leşkeri tenzim bike, organize bike. Evci gava ku tegirtin. Gaya Şeyh Said Efendi mesela dışının pe Şeyh Said Efendi dibejin tücü ifade bide. Şeyh Said Efendi edbiyen narım bittisi. İfade nadım. İfade uy xnusi tegirtin. Evet. Cardın mezadike Şeyh Said Efendi mezadike ku navana bibiyan nasekine. Dibeje ezrabım hedi herim yani nav xalqi xweda hedi derwas bim herim şemzina löyderi kuvveti ku 2023 da dervası evi buna du had taburi Kurd hene löyderi sekinandi yekşi simko heye 7000 kesin xwe evci li Kurdistana İranê daye em van kuvvetan bigihînin hevdû cardın werin yani insanî me ku cihev bela bûne perçe bûne kerî bûne her yek cikîne ew jî bi hatina me ew jî sinerjikî ji nû çê bibe em cardın hareketê dest medkarû bi pê bizakirinê û Şeyh Said Efendi nehata girtin mesela Kureyş Reza Efendi dibe ew nehata girtin dîsan muvaffaq dibûn. Maalesef. Mesela Beytü Şebap'e de yani telgraf deşandın ev telgraf ayan galet defam kirim de ihtimal ise ev ki dest Türkan galet hatiye transkribe kirin yani hatiye vergerandın. Beli hem de da provokasyonu zutur livretiştik bibi evzi bir bahane ji Türkan ra Türk müdahale bikin. Beli hem zutur deşifre de beli öderi hem öderi ev heye provokasyon heye hem de pirani gava pirani mahsus yani çend hav asker dişinin de bir cemre kaçağına teslimi mebike yani bu örf ve adeti wî demê da mesela Şeyh Said Efendi wî demê da bu ciki devleti erkanê devleti peşvaziya wî dikir yani insaneki müteber daha kabul kirin bu şekli muamele dahatın kirin yani devleta wî demê nedkarî bu her cêra bêje cemte asi hene van asiyana bideme yani ava hem bu sebebi edepsizliği yani dibe yekî mîna ew re tu çawa tê wî evê dixwazî pê ku yani tehkîr bike tehrik bike nîtekim insanê wî demê tehrik dibin hadise bir şekilde teqeca ew jî derevekî jî peyda dikin dibênî Şeyh Said Efendi hatiye girtin her ciwartê qsedayînî ciwartê qsedayînî xelk jî şuna xwe herkes li ku mesela dara hênê li Cevaxçûrê li Pîranê li Licê yani li Xunûsê herkes cikî da dest dide ser evê kes muqawemet nikare bike. Evet yani va tişteki nişanlı da tişteki de bastı ki vî tişta hareket edine de zîdî binni mesela koç kiriyezi ev dibejin em kaçakçıyan kaçagan vektikine yekeki askı kaçak askerine van takiptekini çen kesanten digirin jiber ki mıntıka aşiretiye aşiret
van tiştana kabul nake da adet aşirete da tenne loma aşiret aşirete müdahale tekirin. Müdahale ve tekirin hadise derdi kebi davi hadise mezin dibi çen komutan iki Türkan tek kuştun yanzı idam kirin bir arada bejin serhildan. Disan gorakete kalkır ev dizanın yani şeyh ki Kurdan yanzı veke Kurdan çavadı fikri vekta kesik der doravi hatı girtin ev müsaade nakın ama da kazın provokasyonu ki ava bikin neverezi disan peydadı bi. Em de çine tene Seyit Rıza neverezi prakik hel dişi yanzı te hel şandın züberki veki aşiret büyü avay reaksiyonda da tışmış dediniz buhurine nakazın eskeranlı veri biraz viyar aracı serhildan da bezin yani her demeda Türkiye bixed dixazi serhildan tıştık avabı bi veki 15 Temmuz'e veki 15 Temmuz'e jiber ki Jovan Rabbi bir bahane evzi müdahale bikin. Beli maalesef gotinitten tevrası tespitin Divi demida yani meru gereka sebebi tekçuna hadisi be dorpeç baş ser lekolim bike yani sedemi navxayi heye yekşi dervayı heye mesela derva ambejin gava 1914 da Saykos Piko lehvatına muktederi widemi emperyalizmi widemi niyeta xo eşkera dike kıvşa dike Kurdan dike uçağı perça evvel qası şirinde çüye İran'ı çüye evin mayinci dike mesela du devlet ava dike yek Suriye binavi Suriye yek binavi Irak'ı ava dike her du devletana işte ne bu ava dike Kurdan kısmen ki döğüda değil kısmen ki döğüda değil kısmen ki Buna sinore Türkan da değil ku yani proje emperyalistan 7 salene veya hut 150 veya 200 salene yani proje wan gava ku tahakkuk dibe yani peşe roja oqa jinroa iroda ona evdikin think tanki wan hene zanni wan hene mesela dinav wideme dinav şarqa navinda müşteşrik dibeni veya oryantal list hene mesela avanat deniz zamanı Kurdan çiye çıdıkun ağayvan kine çabıçı şekli sevku irade dibe Azeriyan çiye Farsan çiye Araban çiye aşiret divan kine Türkan çiye yani herkesi zaf baş nastıkın jenezik var nastıkın jibovan yani o müşteşrikana oryantalistana uydemi Zani navan zafre der hakkı şarkan abinda. Saçkos pikos yani servi mesela mezadikin ku bu Kurdan devletteki çeynabe. Çünkü gerek müşteşriki mesela Kurd digrin dikujen wana. Ev İngilizan. Dibi bana kafirun hatına nahme. Donzda havi aşira zibari mesela dikuje. Dimabena aşira zibari u İngilizan da her dert keve, şer dert keve. من evne zaniye. Tışki enteresan tabii. Mesela Şeyh Mahmud Berzenci İngiliz her meh 2500 zir maaş teklif dike. Dibece yani estetikim kral, king. Evci dibece na kafiri mesela maalesef. Yani kabul nake. Uy sürgünü Hindistan edikin. Tabii Şehrizad Efendi tu gava uy Türkiye bixuni dibece yani gerek aciz bu digriya pel ev bu yani poşmami leçe bu ama vaxt derras bu mesela Seyit Tahay Nehri heye ev daha mesele Kurd zana daha frel mesele mizedike ev çağı mesela dibece İngiliz ana dibece imkan beder az 2000 asker xudi dikim ja اوجد دبیجن از مجمع سلاح دگرن دبن فعلا دزن Osmaniye dizin Türkan em bu guman nabın em bu bavarninin çünkü me 5 dava tecrübe kiriye müşari Türkan nakın
Yani ev kanaatavi demi ji İngiliz çe biye maalesef. Ba Rusan ya kana çeviye jiberki te Kurd lehember Rusan zişerdekin az dibejin vi Türkiye daziye yani dibejin çı dıxatın ve biçı yani jibo çıvın hatın evra vi tişte dibejin Kurdan ra. Beli. Yani o hakikatte dibece ya em askerin vazifama em şerdikin em سبي شهر خلاص بقى ميدخن ترم مرة خواجة إشي أم شهر بكيرات كان بوارا ناكن هون جندينا هون رور بجينا سبي هون جمراجي لازم أو دنار راجي لازم أما ناكوجن سبي برا بدست ما بكبه أم ببن دست هلس داري برا يعني هون ديسان لور دمينن إشي خوا كاري خوا شغلي خوا مزات كن إشي و بأوي نكتي أجاد دبيجا يعني بشهر بتركيز دبينا هون كافرن Em ve bu kuzun em terin cenneti. Ledbe em ve bu kuzun şerdbe. Dbe em disan terin cenneti. Ha dbe dali karş kuati. Az teşki başı. Güzel. Mesela diyor demeza gava ku psikospikos lehatına üçe dbe ji Kurdanra tüm afeki naydayın. Kurd yani Ambejin Türkan ve Araban ve Aceman emperyalist jixara kır Kore Kurdancı kır Kole kolan maalesef yani var tahakkuk bu hayat bir şekli hat. Yani roa iroji mesela mehala emtene geçtiğini çıma em tekrar çıma ittifaka mı tüne çıma em behevra yekitini akıl mesela Şahrizade Efendi sandığı Portugal kadar diyece de bir demeda gavaku Ağa şehri Kurdan yani hinek yavan eviyanna hinek yavan bedenk bimana sırf bedenk yani müdahale ne kırana ne alikare me bıkarana ne neyartiya me bıkarana hem disa serdiketin tabi demi mesela Mustafa Kemal meruf şandına cem Şeyh Said Efendi gotiye yani hem bepirsin yani Başbakanı Beria Ünlü'nü navi çubun birakır. Peker. Dve her yani bir mesele dve em kurnekin yani bir mesele kısa bakın kısa dayın çareser bakın. Ama maalesef ağa Şeyh Kurdan ve demi haber düşünün. Ser haber düşünün. Dibêje were em müdaxalê vana dikin em bi vana neyartiya vana dikin hûn jî werin em vana xilas bikin sebebî wî mesela Şahrizade Efendi dibêje vana menfaeta wan hebû mesela devlet pere dida wan devlet silah dida wan imkan dida wan ya van imkanan van ewan destê xwe nedixwestin birevînin yani fikra wanê netewî tune biye herkes şexsê xwe hesabı şahsi xwe Evet rastı. Az bir kitabı nişan bidim yani yek kitaba ki baverin tu bastı ki kek Mahmut babam Şeyh Said ve Mahmut Kılıç bixel Norveç'e vefat kir. Az dibêjim Doğan Kılıç. Doğan Kılıç evet Doğan Kılıç bixel Norveç'e vefat kir. Şeyh Hasan Temaniye. Şeyh Hasaniye bixel ji Erzincanê ji aşireta Demenan jiyana wî zê gelekî trajîk e li 20 heftan li Erzincanê tê dunê daviyê varan tê sürgün kirin piştê wî ev diçe li Amerîkayê dixwîne li orduya Amerîkayê de eskertiyê dike piştê ki ne salan li wirê dimînî ev vedigerî Türkiye li Belediye İstanbul'e kar dike disan ha peyvînê da kek Abdülmelik Fırat heye yekîzik Şeyh Alcıza Efendi heye varan hersiyan eri Doğan Kılıç bi röportaja weta çekir bi sernavê kê çekir sernavê rojnameyekî çi bû Belê Amerika'yı Washington Post gotu bu her
Gure Şeyh Said Efendi ra röportajek çeki. Jibovi hatı bu jbaymara yani rica kırı bu. Şehrzad Efendi 3 ay rahatsız bu. Bu hatı bu ser doktor. Rahatsızlığı avcı bu. Yani hat babamızı ısrar kır Doğan Kılıç ısrar kırın. Tabi bu mesele per kuru durej bu yani vici dugo hertim dugo bir mesele de gerek insanı heyeca hani kadir şinasene yani hayata hoş destan hatın şehit bun ama ihmal kariya meçi bu yani ezrabım bahsa az hayani bahsa ihmal kariya vana nekim nikarim hadisi benim zaman az bahsa ihmal kariya van kesayetiyan gava ku bikimci galet eyvara fam kirin ev gelek insan bejin nakoki ev zede be kanata ev bu dugur yani biraz nav kurdan da nav civata kurdan da bra aşiretu bra tarikat yani ihtilafa vana jorti rabe netawi yani netawiyayı peştadı da jibovi dugaz bahs bikim ev henek insan galet fam bikin ihtilafı mecxu hene ev ihtilaf dibare be zede be jibovi zaf kuraya mesele neketti ama biser da yani mesela gerek tişte balkeşi bu bora her çıkas bahs merkezi daviye mesela Livra Mahmut Akyürek'te kitabı ve diye binbaşı Kasım'ın hatıraları binbaşı Kasım bıha hatırayı nivisan diye bir deste keviz yani ihanet da khaniye zaman penç name Halid Cibrizi vredatiye çap kirin yani servis şirobedeki bu kurtayı devi kitaba da servidate sekinandın mesela gavadine mekala Yusuf Ziya kir deskistına Yusuf Ziya da ihbara binbaşı Kasım verkiye rol kimezin dibini. Beli. Evet. Yani tabii eme gemasiya meya en mezzi hayal roa iroji. Evet. Me tücari xayine xwe teşhir nekir. Ne çün ser xayine xwe. Me wana ve şart. O kısaki Türkan he dibêjin kol kırılır yen içinde. Yani avi kısa wî me Kurdan tetbîk kir. Me yani xayine xwe evê ku ihmalkarî wan hebin wana me daîma ji wan behs nekirin. Em neçûn ser wana. Me wana nexne nekir. Me wana tecrît nekir. Hal îro heyanê ro îro mesela îro li Kerkûk çima ji destê Kurdan çû? Mesela îro Kerkûk dîsan îxaneta navxweyî bû. Ama dîsan îro mesela tu gava herî Başûrê Kurdistan evê ku vî îxanetê kirine teşhîr naykirinê. Rexne naykirinê. Tecrît naykirinê. Ev xeter e. Yani gerek insanê me hişê xwe bînin serê xwe ji bo şundakî çi kiriye gere eşkera bibe. Yani her adı dibêjin ya filan kes lay filan kesiye kiriye em çer bikin falan. Mesela Başûr Zar-ı İmam Celal îro yani eşkeratî rast nayên rexne kirin. Nêçîrvan tere bi Kubat re hela resim dikişîne. Wana Kerkûk firot yani tu çer terî vî xayinê re cardin resim dikişînî. Yani ewana dibin sedemê gava ku meru xayinê xwe neheqê xwe evê ku rêvebirî dikin xetayê wana veşê re insanê durist jî tawîz didin. Yani dibe çer hebe yani ceza tiştekî tune ew jî xeta dikin rehet xeta dikin. Yani bizanin xeta wan dibe sebebê ew yani ew jê hesaba re pirsîn ew çawe ew xeta xwe neke. İnsanê durist bir şeklî daha muveffeq dibe. Belê. Evet. Livra tabi gavadine kalkır her dem Türk proaktivin bereki hadise ki vekbi bir jiberki be kontrolla Kürdan yazıye ki lember Türkanın
bi kontrola wan da mebî ev dixwazin bê kontroliyê peyda bikin. Loma dixwazin zûtir hadise dest pê bikin. Derekê wî tiştî da şey Ali Rıza mesela dibe bi Tirkiye ez bixwînim. Efendi geldiği zaman Kürtler hareketi başlattılar. Daryan'ı aldılar. Celal Su'yu aldılar. Palu'yu aldılar. Madeni aldılar. Bunlar işgal edilince hata oldu gitti. Vekta Efendi'ye hattı bir Kurmancan, Kurdan Daryan'ı girtin. Celal Su girtin. Palu girtin. Maden girtin. Vekta vahatı işgal kırın. Hata bu çu. Yani ne peştivi ne dağıtı kontrol kırın. Peşilli ne dağıtı kırtın. Evet, peşine dağıtı kırtın. Doğan Kılıçlı Bey, hayır, yani efendi kendisi başlamadan mı oldu bu iş? Bey, yani vatışta belki Desbekir'in Desbekir. Ali Rıza, yani efendinin namına, yani güya efendi için efendiyi tutsak ettiler. Bunlar da kalktılar, kıyam ettiler. Yani Serna ve Şeyh Said vatıştanan tekirin, kontrol abi tekirin, şey Said bir girtiği van hadisan. Yani belki 15 Temmuz yani takriben aynı işte. Böyle. Belki darbe kidine yani bazı meroz dikari bit işte belki darbe bibini. Darbe tamamen provokasyone yani hatta hera tecelli ne kiriye hera naatine serhevdu ittifak hera çeyne bune. Mesela eğer kası dün mehseme daha vakit heba yani düşün ser bitlisi Yusuf Ziya Begu, Halid Begu ihlas bıkırana. Yani çünkü dvi işi da diplomasi ve leşkeri av nigana gava kutune be kemasiye. Yani başı mesela Şehrizad Efendi gava ku dervasi İran edibe. İran şuma te Irak'te mesela rekısına koybuni gava kulu Suriye te çekerini avay yani ittifaka Rakşembiri Kurdin Üdemi de mesela disan mesela Kurdin mi dibin bandora hinek kuvveti Üdemi mesela Fransızana İngilizan ihtilafa İngilizanı Fransızan liser Suriye heye yani beri karar dane ku Suriye bidin Fransızan paşa İngiliz Suriye nade Fransızan Fransızan digre bu kadar ligda gava ku ciddi be Fransız Irak az baverim. Bu Irak'ı. Bu evet Irak'ı evet. Ya radbe mesela Fransızcı radbe askeri Osmanlı Suriye'ne wana radbe peşe vedke dışına ser Diyarbakır'ı. Yani evan diplomasi gava ku heva videmi mesela insanın garı reve bir yaz Fransızlara bir mesele daha kurudur vekira. Yani bu askerana gava ku nahatana ravş cudadır bu. Pırtıştı herri. Yani organizasyon ki mezun tenne aliye finansman eden mesela naatiye halkırın aliye askeri de organize tenne be pekirrek tabi gavadine kalkır tegot mesela İngiliz yani Rus menaskın nezedetir Türk Osmani Kurdan naskın noma jibervi evdizanın Kurd de çim meselede çi reaksiyonu nişan bedin goravi hareket dikin. Çen kesi kadişinin mesela livre dizanın Kurd vekta hersketin behersi be cevap dedin. Vantıştana pırcaran de karanin. De evtevi mane ki jigotin ete batış derdi keviş belki Türk pırcaran de bejin Şeyh Said hareketa Şeyh Said betiye İngilizane bu. Yani mafya Kurdane ve mafya Türkan ki be dervay velat be devlet edine ba Danistan'dan hebi milleteke düvi aliyede zaten problem ki mentalite Türkan'da çıma mafya Türkane be İngilizanda Danistan'dan ve Danistan'dan avan hebi jibo wan hakkı jibo Kurdan güneye
Yek Evet. ev vekiye yani çi dibêjin çifte standartiki çifte ye yadını bir rastî yani alakayı Kurdan hebu yan tune bu dervay velat be İngilizan ba Şeyh Said Efendi tune bu. Şeyh Abdülkadir Efendi hebu. eri Seroki rexistina evi bu. Kürdistan Tarih Cemiyeti. Kürt Ali Cemiyeti Kürt Ali da bu. Bukha yani Şeyh Abdülkadir Şeyh Abdullah Nehriye yani Abdullah Nehri 1808 da yani o hadisavi heye başı girtin anin İstanbul'e Kürt Ali Cemiyeti avakır. Aynı vakti da Seroki evi bu yani hükümeti da civazifayı hebu. Seroki Danıştay İrocerati gotu. Yani evi hebu. Brasti hebu. Hatta daha beriyavi Meleselimi Dimili bir uruzan hebu. Tekiliye. Mesela duhast bir mesele. Çünkü Gavakutu yani hadise Gavakutu dibe tekili bir dervarane ve muvaffak nabet. Tabi yani gene mutlaka öğretirim. Ama yani mesela bu Rusanra gerek tekili çebiye halbuki internasyonana dudiyan da tabi internasyonana dudiyan da ben ama Rusya'da Sovyet'de çeydi be karar tegirtin dibece hem peşkiriye evi nakın hadisa Şeyh Said nakın avana kevne perestin hatta Mustafa Kemal dibece gem kiriye gere daha ziyade katliam bıkıra daha ziyade insan bıkuşta çünkü yani kısa ki o an hedebi meruc bu mesele ki geçti perçe ki gere feda bike yani Kurdan perçe kabul dikkin evet. Yani İroji mesela meru gava kuvare İro tabi dirok vaktu İro tümeze ki dirok gava ku ne baş fam kırın ne şirove kırın serli kolin gava ku çene be cardan tekerrür dike aynı tıştike Doğum mezedi ki İro aynı tışteye İro mesela fırsat heye disa salida paradigma goherin çünkü yani şekru şemayla dünyayı goherin dünya cünuva kartı xacardım tevhev kiriye kart cünuva deni belakırın tul kurdi rexistinin kurdin memezedi ki ha bakur ha başur yani herkes de alem axada maalesef ittifak ekdim mabin avandatın ve ittifak ekdim evek o ravşenbiri kurdun her yek şkara seçer havatına bahevdi parti çekirine işte rexistini çekirine yani bu ana tetmin dikin xoy. Halbuki tatmin dikin rast. Yani gere insanı daha vakt aytına yani va millete pır perişane mafevi he yazıka 6 milyon insanı dvi dünya hanede hala bir devlete ve şermeki zahmezine. Yani az serveke bisekin naha girtina şahs yani ver xuyaya azadi heye le despekirna hareketa Şeyh Said'da fiili azadi hareket azadi tine be kontrol hareketa Şeyh Said vektike halk müdahale edike yani mümküne beri mümküne ajanı Türkan agırzi berdane zedetir bibi jiber kev zedetir katliam bakın piştevi Şeyh Said'e girtin Şeyh Ali Rıza ev derdi kevin dervayı velat İran'ı girtina Şeyh Said cevabı girtina abi Şeyh Said Efendi gavaku te dervası evi bebe yani niyet eve dervası pram radeci dervası bebe o her Hakkari Şemdine aviyan avi demi mesela Kasım itiraf ekada dibece dibece ben daima gotiye mizeke Şeyh Said Efendi yani metişteki ne kiriye hat bu jiber kadar Rabbiye nektiş kiriye
به امری تنینه به سر خواه ایشانه بونه ام ترنسر او جتهنکتش بپرسن yani تبرن بردن شخص به حیان اینها ایرو مثلا سرهدانا شیخ عبیدالله گاوا کوچی بو شیخ عبدالقادر تشبیه نکردن yani برن İstanbul iqamet پیدا کردن yani dest bir ikna etki ama Şeyh Said Efendi pe baver nine Şeyh Said Efendi dizane yani mesele binavi nine ja Qasım çerdike dev dorayı valadı ki dibece şaiye giderdik yine dibece Şehriza Efendi u Şeyh Mehdi yani هناك پیشتهاتی دبی حتنه در دستکرین گره که قوته که هر وانا خلاص بکی شهرزا افندی او چاقه دملاز گریه yani şaya ki derdikine Şeyh Said Efendici radı ve henek insan evi nezik evi hene kuvvet evi hene devdoravi khası embej sessiz kes ona radı ve dışine evet ve her havariya Şehriza Efendi uzarıyor yani bu şekilde devdorayı valadı be Gavaku valadı be lepüştacı ev heye navi beje Mürsel Paşa yani evci takip edayı haber yaradı şimdi be kesne ama Merve Xwal devdorayı da sıkılandığını daha Şeyh Said Efendi mezed ki yani kes nemayar devdorayı neziki bir müdafaa biketune hatta silaha xwa derdixine yekî ra dibêje silaha min tijî bike tijî dike derdixe dikesingê qasûr dibe este dikujim qasûr dibêje yani efendim çima min dikujî falan paşê dibêje lanet li te here xûna te ji xûna kuşkekî xirabtir e ew dike berdide ew jî hespê wî jî mesela silah diteqînin hesp jî dihênice dereve rev pê dikeve Lövderi tey girtin. İşte ki mesela Dövü Türkiye'de Şehriza Efendi dibece yani eşkera edip evli şey balkeşe yani vartoy gava kutey girtin Lövderi serleşkeri uydemi mezadike denk jenderi kuçe evci Şeyh Said Efendi tey de Lövderi denk derdik yani dengi kısa dayın ettiğini Mender mezatkin keseki tüne, cardın mezat derizinci mezatkin denk disattı. Dibece dibe her az mesuliyet etten ağırım. Her Şeyh Said Efendi dibine bir şekilde tecelli bir daha peşil bir hadise naygırtın. Yani mezlumiyet şeydi be mezlumi mağlubiyet ve mezlumiyet de mesela Şeyh Said Efendi gavaku de mahkeme de ev havale ku pirate girtin joanlar de bejer de her tiş mikriye yani ve be ava mikriye be gotuna men hundana bir hadise dana hunjbo min çed bejim huha ev خلاص bikin Derak evi de azdısan kitabı ki nişanladım Serhildana Şeyh Said zabitname dadgiya istiklali ya şarkı hem Türkiye hem de Kürdi yekizi kopyayı yüz hatiye çap kırın. Kopyayı kararan hatiye çap kırın. Burada gerek informasyon heye. Şark İstiklal Mahkemesi tabiatı avak kırın. Hususi varan Lüveketin dadgah kırın. Diyarbakır'ı. Beli. Diyarbakır'ı dadgah kırın. Döyderi de Şeyh Said Efendi mesela zira dibêjin Şeyh Efendi dibêjin yani emci Müslüman bun, hunji Müslüman bun, ve çima bir şerri derkir. Ama günah nine. Şeyh Said Efendi dibe vakta Hazreti Ali da yani vanu hariciyan hevkes, vanu Muaviye hevkes, her du seric Müslüman bun. Yani dibe ihtilafı aha dibe ama dibece tiştek juvara bejim. Dibece yani seri beşer her felaket de teselliya uji pirati ama ev statüya ku iro Türkiye be hatiye avakarın ev bükmeşe teselliya vi statü koytune pır xatere dibece huni viyan bibin yani anha mesela meru ravşa Türkiye mezadike iro tutuş şekil ser hevdun yine ne hak heye ne hukuk heye ne adalet heye
Yani dünyayı da mesela her devlet bitişteki peşvaçıya. Henek bi xwendinê, henek bi peran, henek bi teknolojî. Tu gava devleta Türkiye mêzedikî yani baqiya devletekî imparatoriyekî 60 sal hukm kiriye. Di mêzedikî ne üniversiteyê wî di nav üniversiteyê dünyayê de cî girtine. Ne sermadayarê wan hene, ne teknîka wan pêşdaye, ne adaleta wan serê xwe girtiye. Qereqûşiye yani tamamen keyfi adalet tune, hak tune, hukuk tune. Yani kısmen cî mesela devlet car caran dixwaze xwe biguherîne. Mesela bi navê Menderes derket got yeter söz milletin. Yani çünkü devlet tadayî li xelkî xwe dikir. Muvaffaq nebû. Em bêjin sanê Tayyip Erdoğan çahat iktidarê di proje wî da çareserkirina pirsgirêka Kurd nebû. Ama devlet wezife da min got eşkera got devlet ji min re gotiye çareseriya pirsgirêka Kurd bike. Wî rabû evekî da pêvajokî da dest pê kirin. Heyan cikî hat yani ji wê şunda dîsan berda iş dîsan anha nav herketiye. Na cara doyemîne tê qesedayînê dîsa dibe ev ê vî işê bike bahane dîsa ji Kurdan rey dixwaze bigire ji bo wî dîsa ew dest pê bike vî meselê. Yani Kurdê me niyeta wan hene cardin werin xapandinê. Mesele Min got wê demê tu gotinê xe bibe ez daviyê pirs bikim. Tu xilas bike û xilas bikin. Yani evet bi rastî yani Kurd ji dîroka xwe ders negirtine. Yani ew felaketê ku hatiye serê wan ji wan felaketan ders negirtiye. Hela jî bi hev rane yani neheqiya hev dikin. Yani meselê xwe bi giştî ne di rêya giştî da ne xusûsî şekekî xusûsî ji bo çareserkirina wî nayê barhevdû. Gengeşî mezin heye belê kerem ketin. Herê niha min got mesela ji ber ku hat mesela çareserkiriyê kirinê û danîsandinê navbeyna devletê û PKK'yê da Kek Abdülmelik Fırat bi alaqayekî wî bi Öcalan ba çêbû yan çê nebû? Derheqê wî de anekdot bate anekdot tiştek heye yan tune? Ana belli yani yan gerçi gerek cihanda hattım sandın ecardın dubare bikim. 1900 nodu diyan da bavê min gava ku hat parlamentoyê salekî bi partiya iktidarê re bû paşê mêze kir iktidar di Kurdistanê da gund dişewtîne însanan failî mevçûl dikuje. Yani var hasılca istifa kir bi serê xwe parlamentoyê da ma dîwî demê da pirsgirêk di mabêna KDP, YNK û PKK da hebû. Van her su rêxistin yani bu awayê usul û adaba Kurdistanî gotin malbatê Kurdistanê pêştahatî birabarin bikevin mabêna me yani ihtilafê me zihêl bikin, çareser bikin. Teklifekî war dî wextê da faks hebû, faksan ew kuşandin, teklif şandin. Vay min jî dîwî demê da Mesûd Yilmaz ew bû, Serokvezîr bû. Jêra telefonê got name jî nivîsan got di urf adetê me Kurdan da gava ku pirsgirêkekî şerekî pevçûnekî hebe yani em ji bo çareserkirina wî ji bo lihevhatinê em diçin birahayî te hebe. Çû Avrupayê ji Hafiz ra jî çaxê Hafiz bavê evê niha Esed Hafız Esed ra namekî şand got ez têmê tu min û Abdullah Öcalan ew bikî bi hev bidî dîtinê ez bîra vî meselê qise dikim. Çû li evê piya bû jay Merwan Agayê Zirkî hebû ew jî Kurd bu wexta hadisa Şêx Saîd Efendî de derbasî Sûriyê bibû. Eşîra Merwanî
ew wî mes'ûlê Abdullah Öcalan li Sûriyê ew bû wî demê. Bu hasta wî li Şamê de hevdîtinekî çêbû, yani bi qasê neder Rohan Löyderê pirsgirêka mabêna PKK û KDP yenekî hat şîrovekirin. Vana dû demî de tabii hinek meselê din jî mesela ew 10-15 royê ku li Şamê gava ku bi hev re hevpeyvîn çêkirin, yani devlet mesela nodu nehanda Abdullah girtinê şûn ve girtina Abdullah Öcalan şûn ve rokî savcikî hat ew temamê qisedayînê Abdullah û evê din û resim û deng û giştikan ravayê me da got mizeke yani hay me heye em zanin tu çi dikî bay me got xwe mijara got yani ez terim ez dê bîra qise bikim veşartî tunekî min nihayet derê gotiye li hev nekin şerê hev nekin yek evê didiyan silah berdin yani bi silah mücadela ku te bi silah kir tekamül kiriye ji wir şunda bi silah mücadele kirin faydekî çê nake ancak bir şeklekî legal heqê mafê siyasî bi şeklekî legal li Kurdistanê gereke were meşandin tu gere müdaxalê wî siyaseta legal nekî heta bikevî bin ewa wî bin dîtinê wî yani dîtinê wî qîpe bigirî li ser dîtinê wî siyaseta xwe tu jî ava bikî dû demê de mesela heta ji bayê me re teklîf kir got tu partîkê amade bike yani avana gişt destê istixbarata Tirkiyeyê de heye cera dibêje tu partîkê ava bike divî partî de bira her Kurd ciyê xwe bigire ez jî yani silah datîn mesela heta bayê min cera dibêje yani divê ez 10,000 îro gerîlayê te serî çiya heye en kemî 100,000 milîsê te di Kurdistanê de heye herkes ji xwe re bêje mesela evê derva silahê xwe bike destê xwe were sînor silahê xwe dayne bê ez teslîm dibim 100,000 milîs bira were bêje ez teslîm dibim gazî ewa dünyayê bikin yani medya dünyayê bira pê bihese herkes pê bihese devlet yani li hevatinê nexwaze jî tu mecbûr bike yani devlet bira were mecbûren ser li hevatinê 100,000 200,000 300,000 insanî nikare bike mehkûm bike bi vî şeklê gava ku tu werî silah ji destê xwe dayînî tu ê bêjî were em qisekin yani milletekî ne tu millet bûna me jî qebûl dikî gava ku qebûl dikî yani millet teqabûlê çi heqê dike wî heqê tu bidî yani ê heqê Tirkan li Bulgaristanê çi heye mesela ji bo wî tu çi dixwazî aynî tiştê bi de ê Kurdên wira tiştekî tune ji wê şûn ve jî eger federasyon dibe eger yani veyahut şeklekî din li hev hatin mümkün e illa mümkün e bi hev re jiyan mümkün e yani ava proje kîwanê wer jî hebû özal dest pêda kirin muwefeq nebû tiştekî dinê tabii Abdullah Öcalan re bi vî şeklê yani hat qise dayînê ama dûra gava ku derwasê evê dibe derwasê Kurdistana başûr dibe Löyderê Mam Celal Mam Kek Mesûd û Abdullah Öcalan birayî Osman Nizam wekî din yani pilot büroya Kandîlê Löyderê hevpeyvîn çê dibe yani mesela li hevatinê tam di wî demê da PKK dabêje ser qereqolekî KDP şerek derdixîne ew şera xebera wî gava ku tê wî civînê civîn ew dibe yani di wî civînê de mesela birayê Abdullah Osman re bayê min dibêje eyb nîne yani dibê îro em ji bo li hevatinê hatine cem hevdû di wî gavê de tu radibî şer derdixînî dibêje dibê mamoste heta dibêje bira nebêjin yani PKK tirsiyaye ji bo wî tê li hev kirinê yani bahanekî qasa îbtidayî li hev hatin di wî demê de pêk nehat paşê bayê min gava ku vegeriya Kurdistana Bakur
yani pasaport da hüceyi hat girtin. Mesela kadaka kirin dağıtın gonu kari derkevi derva. Girtin kası seçar mahacı avatın hapsi. Nekhoşi bu büyü nekhoş. Hali koy nekhoş. Kirin hapsiyci. Yani Abdullah Öcalan mesela düğdemi da bu parti ki nu ava kirini söz da bu söz akhaji nanici. Ve kedini Abdullah Öcalan'a mesela ban gerek keseki potansiyel avana xandini heye dikarin aliye ilimda peşta bikevin üniversite dünyada bixunin bibin diplomati peş roje da vit işte da ziveki katı girin mi yani diyalog çe bu mu çe ne bu mu çıma ban kesen ki potansiyeli mezinin jibo millet bu yine da ev dişini çiye mesela berhava dike. Beli düğdemi de mesela eşkeram teklifli hat kır beli kır. Megu yani seb iro yani behazaran خورتین کردان بشداری گریلا دبن اشتینی سری چیان دا اکادمی تا دا تدخونی دی خواندنی ایدئولوژیک زانین پیدی دستی پاشه سلاح دادی دشینی سری چیان اما جوی انسانی که بشداری و دبن جه قسمه کیوی سدی دهیوی پانزدهیوی اگر چقابیه وان insanana jî bişine Avrupa'yı bravana löderi kadroki entelektüel kadroki teknik bra bikar binin yani ihtiyaca tebeviyan jî gere hebe yek vize rahat gotin evi dudiyan jî mego yani düğü demida medyate gere zamanı Kurdî be xîn zamanı Kurdî tu gere zamanı axıfî medyate da hakeza akademi te da jî ew insanê ku tenê akademiyê te li perwerde dibin awana jî bi zimanê Kurdî gere perwerde bibin. Maalesef yani mesela Abdullah Öcalan gava ku hat girtin dibêje mesela min ji we pirtir divê min mücadele bi PKK ra kiriye. Rast e yani ew tespît rast e. Ji devletê zêdetir dibê min mücadele kiriye. Ew yan bi xwe dibêje. Em jî dibênî tu rast dibêjî. Te di hazê de mücadele kiriye. Mesela en kêmî te zimanê di nav PKK de îro kesên PKK diparêzin û xwe dû siyasetê dane bi zimanê Kurdî ew nakin. Emel nakin. Bi zimanê Kurdî nakin. Na kıymet zamanı Kurdî bavantına yekeki Kurden Suriye yazı Kurden ciye dine ki Türkiye nizan evci hin Türkiye bu ne yani. Ha maalesef. Hatta Japon, Alman çuna ketinen laf PKK zamanı Türkiye hin bu ne çuna. Yani çıma Türk ve şikayet ekin yani Swediyan şikayet ekin Swedi dikarın bu bejimin çıdı khazın zamanı ve parça edine hinkirinde de. Yani gerek Türk memnun mu bu alikida? Gerek memnun ben. Şu Türkiye memnunum. Aslında kadar pür memnunum. Yani nailin tecrübe partiye ama parti kizin peşte bir kevel Kürdistan'a Türkiye'de. Evet. Rastı. Em hatını yani vekta Diyarbakır'ı karar dedin benge ve geçiye mahkeme tekkirin kararı idam ete dain çı bingen nişan dedin? Dibet gayet evet Kürdistan'daki avabiki. Evet. Dibet velat perçediki yani tu irticai hilafeti paratini vana geçtik suç dibejin vana suçun. Bivan evet bivan bir şekilde suçlardıkın. Usali vici yani şestusiyan ziyareti de Şeyh Said Efendi. Tabi havali vici gerek mesela evci salın. Ona evdikin dadır şehit dikinin. Yani Salevi müsait mi ne bu belki? Yine yani şestusiyan berjore yani Salevi şestusiyan berjore. Salevi müsaaden hatta yani viyan aynı zaman gerçi yani bu ona evci mühim yine. Zaro ki hediye besa Salevi mezin dikin. Sıraya övge evren he savcı videmiye. Salih küçük ve mezun bu olan fark var ki. Diğerin iqdam dikin. Hatta mesela iqdama 46 havan
çırhat havan dedin dibjerin meza dikin yek kemi jidder ve gazi yeki dikin tinitini yani uji irdam dikin Biz idamdık. yani savcı dibece her tim te xavan dibece او تي خامن دبجه تجربه چن ما کشت yani sebep çi bu deme iqdam kir غج بیرامن نارد دبجه Pek ez dibêjim wexta Seyid Abdülkadir tê îdam kirin berê layî îdam dikin yekeye. لاوی محمد Erê. Abdülkadir rica dike dibêje berê min iqdam dikin dura layî min ew jî digirin berê layî wî dikin dura wî dikin Mesela Seyid Rıza da aynı tiştekir. aynı mesela Seyyid Rıza da jî mesela var gayawan evet yani hapsa yani 1908'de hapsa Diyarbakır'da da jî zulmê büyük şekli hatın kirin Diyarbakır'da yani hapishane girtîgeha Diyarbakır'da ew zulma ku wî demî hat kir daha zêde yani gav bi gav vana ewa xwe de sînor nas nekirin di zulma xwe de sînor nas nekirin her gav zalim bûn zulm kirin Erê. Piştevî batê bahane kirin ve takrîrî sükûn, kanûna takrîrî sükûn tê derxistin. Muhalefet li Türkiye giştî tê iptal kirin. Partiya Hürriyet Terakîperver Hürriyet Firqası tê girtin. Nizam hinek kes ez dibêjim ji wan hinek kes tên îdam kirin wekî qatiyama İzmirê tê bahane nîşan dayîn. Yani terör Türkiye giştigayî terör devlet terör ki vekti dimeşini. Terör yani netice da si haftan da tene dersimi jî rastaras katliam çedikin yani löderi tu eveki siyasi rexistineki itirazeki yani 1937 da tune bir yani halkı ve deri silah şuaj desti hatiye girdi peşte insani bir demi yani bila sebep sırf tehdit yani dibi hatta dibejin me beton yani me üderi ev kır me beton kır mesela kır meseleyi beton kır daha cibur şuna kes bira dengeyi dermekeve si haftan da yani katliameki zahmezin löye pekanin insan evi demi girtin bi 10,000 insanan zarıyan zerçevan girtin şandın her yeki şandın walateki ciki mesela gerek krizi keçe videmi girtinden desti subayan wana xudi kir hatta dibêjin xanıma Evren Paşa Sakine Hanım jî ciwan kesan e Ciwan keçan erê ciwan kesan e yani perişan mesela îro zulmekî var hakaretekî var Dêrsimê hat kirin ku yani insanê Dêrsimî îro sendroma Stockholmê lê peyda bû yani pirya ji wan tirsiyan navê wana mesela gelek insan navê yan Mustafa ye yan Kemal yan İsmet e yani pêk û xwe biparêzin yani wan navê wana jî li xwe danîn resmî wan di malê xwe de parva kirin yani îro hinek ceman da resmî wan zaliman girtin parva kirin yani ew sendroma hela jî heye yani hela jî insanê me ji evê xwe xilas nekirin jî zulma ku li wan hatiye kirin ji tirsa hela xwe ji tirsê xilas nekirin Erê ez dixwazim li vira qala vekî yani wexta em dibînin navbêna Kurdan de çiqas ferqiyata mezhebî heye zî 1726 tiştî wer li Aliye Erzurumê Bingöl'e wan diran işte bi Osmanliyan baş her derdikevî gişt aşireti Kurd li wî mintiqê ye Sünni û Elevî giştî bi hev re li hember Osmanliyan kar dikin. Em wekî naynê yani wekî mezhebî şerê mezhebî nav aşiretan da tune heta demekî wexta diçin. Yani her çiqas Türkiye dixwazî vî tiştê bi kar wênîzî. Disa mesela Şeyh Said da ve demê Alişêr
با آشیرا کوچانا نه درسمی باوانه ev dixazin bigêşin veka Şeyh Said ji ber wî hinek tiştan zî dikin yani ez giş detayê wî nay bîra min programekî da cemşî ji wî aşiretê qal kir ji ber ki baran xasiye alîkarî bikin yan zî hindik mintiqa xe vedemê ji bo protestoya hindik vekirine eylem kirine ji ber wî seferberiya 1926 li hember aşireta koçanan vekî bitînin seferekî tînin bikartînin wî seferê da çend kesan digirin ji wan digirin diben çend kesan zî îdam dikin wertêka min yani li vira em dibînê qedera Kurdan çawa bi heva girêdayî ye ji bo Tirkan ferq nake Kurd çi mezhebe ye ji bo Kurdan ji bo Tirkan eğer Kurd li hember hevdû şer bikin ji bo wan baş e lê wexta Kurd hevdû vekî Kurd bibînin vekî bira bibînin alîkariya ev dibikin ev giştik navbêna wan da ferqiyet tune Kurd Kurd e. Belê divî demê de mesela 1936 da yani 25 gava hadise qede birayê Şeyh Said Efendî heye Şeyh Abdurrahim Erê ew xwe desin serê cî firarî dike yani bi qasê gava ewa Dêrsimê dest pê dike qetleyama Dêrsimê dest pê dike ew 18 evê xwe hevalê xwe tenê Kurdistanê li derî herin alîkariya Dêrsimê xelkê bicibin ser hevdû bi quwetekî nû her piştgiriya wan bikin li derê yek buwan subayê dewletê biye buwan 6-7 sal ji serê çiyê maye bi îxbara li derê di nav genim da devdor li wan digirin genim dişewtînin wana li derê qetil dikin qetliamek mezin li jî li derê çêdibe yani ewana jî diçûn hewara Dêrsimê tabii di mabêna yani li hemberî zaliman daîma Kurd li piştgiriya mezlûman kiriye yani li her xwe heyanê mimkûn biye li xwe xwestiya xwedî derkeve ewa bi hinek lîstikê dijmin ev îtihada pêk nehat yani nehatin ser hevdû dewlet e yani îro dewlet wezîfayê ew e dewletbûna xwe bide domandin ji bo wî mesela dewleta ku îro halî hazir heye ji xwe re potansiyel tehlike du quwet diye yek Kurd e yek jî Müslümanê heqîqî yani rastî îro Müslümanê rastî gerçî qe nemane yani yekekî xwedî vicdanın eyê xwedî vicdanın evê ku berî însanin dûra ji xwe re dibêhniyan Müslümanan yani berî însan awana mesela dirêxistinê ku heye mesela Kurdî veya xud İslamî yani İslamî jî nebêjin em yani ehlî işte yani li hemberî zaliman mücadele kirine işgala kirine hedef li bêja xwe de karê xwe de di îşê xwe de ne awana zaliman hes nakin mecbûrin yani dînê heqîqî dînê İslamî dibêje li hemberî zulmê gava ku tu buğz en îmana zayıf buğz e buğz yani denderê xwe de xûkirin e tu gere wî bikî Tevî dikî ji wê şina fırsat bi destê te hat bi destê xwe bi zaliman re mücadelekê eger fırsetekî daha zêde ket bi malê xwe nihayeta xwe bi canê xwe tu gava ku bi zaliman re bi zulmê re şer nekî tu Müslüman nînî ama yani emrekî qetî ye her Müslüman jî viyan dizane li hemberî zulmê kî mücadele neke Müslüman nayê qebûl kirin îmana wî qebûl nabe Jar di nav Kurdan da rêxistinê Kurdan da jî di nav rêxistinê İslamîst da jî dewleta Tirkan merivê xwe bi cî dike ava wezîfa wî ye mihim ew e ku merû di wan rêxistinan da kevşek ku yani hinek hene rê pêşiya berfan dixînin pêşî bikaribe li wan bike yani heqîqî mücadele li ser kîjan asê ve ser kîjan esasê ve li ser wî esasê mücadele xwe tespît bike li ser wî bide hayata xwe bide domandin Verê rast e va
takriri sükun kanunu disan videmede şarkı saat planı bu şarkı saat planı yani bu vek Zangua anayasa devleta Türkiye hinzi politikayı tespit eki veredatiye kirin şart evin hinzi berdevam dike. Berdevam. Mesela İsmet İnönü evavi heye. Raporavi heye. Evet. Diğer raporu da mesela aşkara dibe halkı falan baceri işte Kürde göre hem kısmen Kürt deri bişinin Türkan bakını deri Erzincani var dibe bu yani gerek bacer hani dibe hem İskanavan derdik yine ona dışının iktisaden hani cancı peş tadıdın inkişaf dikin yani velhasıl siyaset aku ev demeşinin liser evye liser imhaya liser tecridi liser yani koladari berdavama koladariye ev xabata xwe bir şekli dikin lehemberi bu van zalim acı mücadele kirin bu mücadele kirin insanı mezlum insanı mağdur problem ev ku avanan nayni berbehevdu ittifaka güvan çenabe ev merfan acizdi. Evet. Naatışki interesant hayat tabi bin başı Kasım de hatırat da bas ki belki pesne xebede jiberk ev dixazi qala xezi bike çave Türkan da dixazi xeye ki zedetir muhterem nişan bide ev de beji cara peşin vaqta min 1924 ve Erzurum'e Mustafa Kemal dit min juvira peşniyar kir Şeyh u Ağay Kurdan sürgünü Rojava bakın dibe peşniyara mine va tişki piri balkeşe gereki balkeşe de na mesele Türk ve takala mesele dikin dibejin varan lehember devleti bun devlet çiye ve tişki kutsal bimbarek jibo Türkan dibejin de aliyedine de varan yan şeyh bun yan ağa bun dixastin nizam ve kaxe biparezin menfaat axe le devlet ekilin merkezeye yan İstanbul'ye yan zilla Ankara'ya evzici insanan peyda dibi çima jibergi devletci insanan peyda dibi yenk levre rudunun yeki ki büyüra alakadarın evzi hadim menfaatın çima menfaata van tişki bimbareke menfaata yedine tişki harabe. Beli yani tişki gerek balkeşe dibi var da yani gerek lekolini kur cevaknas gerek ser betekirin. İro muvaffak ne buna mezluman mağduran milleti bindest serida iktisad avan yani zaf xateriydi. İnsan ku yani iktisaden ambijin dınavda iktisaden zayıfet gava kuçe ve cehalet büyürati. Yani meru aboriya xwe nikar be gava ku pek bine nebe nikar be behereseri jidura cehaletti. Gayri ihtiyari cehaletti. Cehalet şu var yani meru alikida nezani alikida cehalet şu adı beşeri gehevdu daha insan yani civattan durdike ve cihandani durdike ve yani buka fıkrandani durdike ve dibe vekiri yani bu düşman dibe hedefeki vekiri evcil servana be her şekli bir servana ra tere ona be kes değil be çare demile be rehısın değil İro gerek insan hayvancı gerek meselancı heye mesela Rabbi Johan Rabbi Civare em falan mesele mevra runeni bepeyvin şirove bikin karar bigirin ana tugazi set kesan biki bence haveni kare vare
Jibo dibin xeterekî aborîkî zeh mezin dane. Yani nikarin werin meselê xwe em bêjin netewî ve yaxud civakî bipêvin, bi hevra yekîtî çêkin, werin ser hevdû. Mümkün nîne. Gelek insanê me îro mesela partî ava kirine, partî xwe nikarin biherin serî. Yani nikarin kirêya xanî xwe bidin. Nikarin civînekî pêk bînin. Bi vî şeklê yani maalesef tengasîkî zeh mezin heye. Ji bo hemberî van tengasiyan insan bûne neyarê hevdû jî. Di alîkî din de jî bi hevra derbas jî nakin, heqaretê li hev dikin. Yani îro başûr çê xirab ewekî heye, statîkokî heye. Ama statîkoya mesela ji derva tê rexnekirinê. Merû gere rexne bike, tişnabe. Rexnekî misbet heye, menfî heye. Gere merû rexnê neyînî yani menfî neke. Mümkün be merû insanê xwe merû bi çi şeklê nêzîkî hevtê esxerî müşterekê merfan çi be li ser wan esxerî müşterekan merû bigihîje hevdû. İttifak ser wan esasan çêke. Divî ewarê da jî berjewendiyê xwe şexsî bide alîkî. Berjewendî civatê pêşta bide. Felsefa xwe bide pêşta. Ev jî zor e mesela îro ro hinek parlamentoyê da insanê me hene. Van pirsgirêkan gereka lê derê bînin ziman. Dimêze dikî yani mücadele wan ji bo wan e. Ji bo milletê li tewa Kurd nîne. Eşkera jî dibêje serokî wan dibêje gava ku me bixwasta pirsgirêkan li tewa Kurd çareser bikire me dikaribû ji teyîb re bigota. Em te dikin serok. Me cê re bigota em te dikin serok. Wî jî di hikûmetê de ji me re yani dusê hep wezaret dida. Heta em dikaribûn biketana cera dibêne Millî Güvenlik Kurulu. Yani dikaribûn biketan duwê de jî cî bigirtana. Duwê derî da mesela Kurd daha bi nermayî enkêmî dirêkî daha baş da diçû. Belkî daha mafê perwerdebûna dibistanan bi dest diket. Ademî merkeziyetî hinek bi serê xwe îsa xwe îdara xwe belkî bi dest diket. Yani daha zêde edalet dihat. Ama dibê me nekir. Yani sebebê nekirina wî jî dibê pirsgirêkê wekî din di nav dewlet evê de heye. Pirsgirêka işte karkiran heye, Ermenan heye, filanan heye, bêvanan heye. Ama berê xwe safî ket dûra destbavê êwana wer jî nekirin. Maalesef îro çûye ketiye hepsê de dan din rizandinê. Yani gereka berê çareseriya xwe bigere, xwe qewî bike, xwe zexim bike, dûra alîkariya mezdurekî din bike. Yani tabii Armanca yekemin partiyekî Kurd ji bo xwe kar kirine. Vekta mesela ji bo çareseriya mesela xwe gava te abitin zaten alîkariya wî ji yêdina razî dibî. Ji ber ke adalet ew ji bo her kesê rabî. Ev menfaata wî tiştê digeşî wan zî. Lê tabii ana ev tiştê naykirin rastî hereketa Kurd bi pir avayê da gerekî xeter bîye yani zayıf ketiye. Alî de van tiştana da şaşî her kes heye. Ji ber ke îşîk destpêkê da xelet hatı vekkirin. Çi dibêjin bişkov kirin. Her yekî partiyekî nizam bi çend kes girtin dora xwe gotin em partînê falan devletî ava dikine. Devlet bi millet ava dibî. Millet gişt e yani yemin yeter nabî herkes endamî wî millet e eger her Kurdik mafê wan wekhev bê gerek. Tu wan navbêna wan da ferqiyet mebînî. Millet bûyî neveyê. Lê yeme wekî yani bi avakî dinê mentalîte aşirî di navhêzan da zî derbas bû. Aşiret rabû li şina wî aşiretên nû ava bûn komkomên nû.
Maalesef. Maalesef. Yani nav guheri. Nav Terger. guheri. Beli. Naz dixazim nizam veke dinê dixazî tişkî dinê kek tişkî dinê zêde bikê ez dixazim çend tiştan bibêjim piştî. Nana eger tu dixazî te eger vek bikê em giran min got programê xilas bikinî ve eger dixazin sen çend tiştan bibêjin. Yani gotina min evet yani em ittifaqê dixwazim. Gava ku meru rabu yani îro pirsgirêka herî mezin çi ye li ser wî gereka ittifaq çêbe. Li ser wî ji bo wî mesela gava ku tu dixwazî mesela netewî çareser bikî gereka tu bi awayê wî tev bigerî. Yani netewa te bîrê wî heye, baweriya wî heye, ola wî heye, terîqetê wî hene ew wî hene yani tu gereka xwedîtî li wana bikî, li zimanê wî bikî, li urfê wî edetê wî bikî, li ol û baweriya wî bikî, meşrebê wî bikî. û tevan temsîl bikî di nav xwe de. Temsîliyeta tevan hebe. Netewe ew e. Ja gava tu zimanê xwe goh nedî zimanê xwe, goh nedî hinek cûr be cûr hinek çînê siyasî hene, çînê eqîdewî hene. Yani gerek giştikan cî bidî giştikan. İttifaqê mabêna wan çê nekî, wana giştikan negihîjîne hevdû muvaffaq nabî. Mesela ideolojî meselekî dine. Yani em ideolojî heye, inkariya wî nabe ama te gava ku ideolojî kir nav pirsgirêka netewî mesela te diguhere. İttifaqê te kêm dibe. Tu bê müttefiq. Yani veke gundî merov bifikirî berê zeviyê ji xera peyda dike hîn zevî tune millet qala wekê dike yani çi ajitiye ew ê çixas ji wî ürün bigirî ürün çi bû ya min bîr kir berhem qala berheman dike berê zeviyê tu wek bike xadî zevî be. Berê zevî ew tu bacoy belê baş e. Erê min got mesela Osmanlıya da tabii çend tiştan dixwazim bibêjim devletê Osmanlı devletkî aşîrî bû devletkî modern nebû wexta ji ber wî hacetî bi Kurdan ra mintiqan wek bike wekî devletê Araban ji bo wan ya her mîhîn vergî bû esker bû paşê mecbûr man modernize bikin yan jî ver hate xastin bi Mahmûdê Duhemin dest bi modernîzekirinê kirin ev tevî manekê modernize kirin yani li şina wan tiştanan bürokrasî hakim bibî ve hereketa Mustafa Kemal esas berdewamiya wî xetê ye lê wexta em li devletê otoriter otokratik û devletê demokratik ferxiyetê dinerînê mesela va kitebeke ba min heye daketin û serketina demokrasiyê devletê ki xadî demokrasîne mafê derê dorê hatiye dayîn yan bi federasyonekî yan zî bi özertîk gelekî navîdanê tên îdare kirin wan temsiliyet mafê temsiliyetê dane ve demê prensê wan yani agayî wan kiyeyese li İngiltere mesela li Magna Carta ve demê Kral mecbur dimîne 1215 Kral mecbur dimîne bi prensen Barûnî mafê wan qebûl bike yani varan navbêna xwe da doraliyê merkezê kral prens wekî yetkiyan payva dikin. Wexta li Tirkiyeyê va tiştê hena dibî mafek cüzî hene devlet dixwazî wan zî ji Kurdan bigirî wan bê maf bike daviyê dibêjî varan çima li hember devletê derketin devlet tişkî kutsal e tişkî bimbarek e loma yani destpêkê da wek xelet hatiye ava kirin destpêkê da wek devletekî otokratik hatiye ava kirin ev hatiye berdevam kirin şuna ki wî siviktir bikin varan girantir kirine şoreşa wan şoreşkî wiha ye yani şoreşkî
xirabtırır helşandın ki xirabtırı mesela öyle. Mesela Marx Türkiye ki xada dibêje Evet. devleta Osmanî gereka hilbişe gereka burjuva têda amade be. Çünkü dibêje milkê Osmanî tamamî padişah heye. Ya sultanı ya rast. Sultan ya sultan ser wî milkê teserrufa wî heye. Bixwaze kî devletî bike dike devleta wî jî ser di kelime padişah he. Padişah gava ku saniya ku bixwaze serveta wî kesê ji destê wî digire, milkê wî ji destê wî digire. Divê ji bo ku yani burjuva peyda heya neve di evekî de yani di welatekî de di civatekî de yani aboriya insanan bilind nebe mafê wanê insanî ji awa burjuvayê dest pê dike. Burjuva dest pê kir, burjuva xurt bû proletarya evê çêbibe. Ew tabî ji bo menfaeta proletaryayê burjuvayê elzem dizane. Ja gava ku burjuva mesela îro rojî burjuva ku nav Kurdistanê de burjuva tune. Mesela burjuva me Kurd tune çünkü burjuva bi ewa xwe bi xizmeta xwe, bi xebata xwe, bi keza xwe gere were noxtekî. Yani bi komprador burjuva nabe. Yani bi piştgiriya yekê din, bi alîkariya yekê din insanekî were cîkî bi şeklekî jî dikare para here. Ama evê ku bi keza xwe, bi gîreta xwe, bi xebata xwe were cîkî yani tu wî dî ji destî wî nikarî bigirî. Ya ew demokrasiya xwe pêş dide. İnsanê ku bi xwe guman be, bi xwe bawer be yani istikrara wî hebe bêje ya ez hatime vî noxtê bi keza xwe, bi xebata xwe, bi zanîna xwe hatime quwetekî ji bo wî çê dibe. Li hemberê dewletê dikare bisekine. Devlet ji wî istifade dike. Îro devlet wer nake. Mesela ji pênce û heftan heyanê ro îro me mesela mizetkî dewra Menderes de dewlemendê ku Menderes hinek kesan dewlemend kiriye. Ji dûra mizetkî Süleyman Demirel hatiye iktidarê wî hinek dewlemendan çêkiriye. Wî şû mizetkî Özal hat dewra Özal da dewlemendê wî çêbûn. Îro ji mizetkî dewra Tayyip da pênc hev evê wî hene. Pênc hev dewlemendê wî hene dibinê wî da jî pênc hev dewlemendê din peyda bûne. Yani ewa wan jî tune pir jî ji xwe ditirsin. Yani her gav dibêje wî serwetê evê ji destê me birevînin. Yani Na tirskî mezin e rastî. Tirskî mezin e. Yani demokrasiya burjuvayê jî li vir pêk nahatiye. Ew jî tune. Na tune canım. Ev tune yani. Ji ber wî devletkî otorîte, otokratîk e gerek bêguhertin, nizam evê çawa bêguhertin. Baş e niha wekî Şahîn Velî ji te pirsikiriye yani tişkî giran pirskî giran kiriye dibêjî ji Mahmud Fevzî Fırat dixwazim ji te pirs bikim malbata we malbatek bi bingeh û malbatek mezin e. Çima hûn rê û rebazê Şêx Saîd daye aliyekî û hûn naşopînin ve her yekî berê xwe daye partiyek Tirk ya jî partiyek wek Partiya Evdillah. Nizanim. Erkek Şahin daima ya bir dibêje ez herkes xwe mesûle ez ne di partiya Tirkdame ne di partiya Dindame. Ez her du seriyan jî rexne dikim, bi serê xwe siyaset dikim. Yani ez nikar ew xeletin qenata me da jî ew insanê ku di nav partiya em bêjin îxtidarê da be veya xut piştgirî îxtidarê da be gere lêderê li ser yani li ser heqîqeta xwe gava ku lêderî siyaset bike ez tiştekî ji wan re nabêjim ama bibe tabiê wan bikeve nav wana doyê da pirsgirêka Kurd nikaribe midafe bike, nikaribe çareser bike. Muxalefet da yani di nav wî partî da jî gava ku bikaribe muxalefet bike ez nabêjim tiştekî jê re ama tabiê wan bibe wan re bimeşe pirsgirêka Kurd weya xwe pirsgirêkê din di nav wî partî da nikaribe rexne neke doyê da siyaseta şexsî bike xelet e xeter e ez jî
لهمبري وانا مثلا مخالفت دكم اوه كنت بارتيا امبيجن هدف الى سياست دكم دويدا مثلا در حق حادثه الشيخ سعيد افندي دا منفي قناعت بارتي هنه عبدالله öcalan در حق الشيخ سعيد افندي دا در حق حادثه دا هناك نيريني وهنا شاشن غلطن افشاشی و غلطی گره دوی پارتی دا ور از زمان گره عبدالله öcalan yani در حق وان مثلا دا گوتنی خواه ایرو دوباره دیگه آن ناکه و خود başta hatiye ne hatiye yani ev kesin konuyu roduna hada pedan bejin siyaset tıkın gere van mesela binin rojevi viyan jüri partiyi bepirsin yani yekitiya ne tavak kurt düvi partiyi da gereci haberi ama partiye dibe Türkiye radbeni bileşen yani her mesela bu anaracı iru ne çune seri yani ama mücarek idine emdikarın der hakkı bir mücarek da gerek pıskırek hene yani nerazibuni mehene mevana aniye zaman icar tabi yani malbattaki herkes aynı tiştena fikri teza eveku bir şekli hareket bıkınca hene eveku nekin hene ama paraniya bir malbatti nedir evedaya nedir iktidar idane necidina rexistına hadep idane yani em sedi no deme em temaşa dikin em gava fırsat bir desti me bikeve em nerini xwaji bıqasi ku dizanın tinin zaman rast Şahin veli nasıkın Bartoy'ye Bartoy nasıkın vizi hareketavi beri hember yek emperyalistanın hember giş emperyalistan şerdikir yani böyle yani jibervi insan van dışlaran dikin herkes jihe mesuliyet tabi yani potansiyeli herkes sizi ve kevdiye jiber bir galetiye ki em her yek dikini yek ediniz dikari ki ve atmosfera kurdan xuyaya yani ev karardı da şoreş komera kemalistan jizindi umriyan kurditirse gotiye geleki spas heval kimin evji Britaniye rasti mezi khas bir tişeven zaman jimriyan zindi kurdan ditirse sebeba tirse zivek kek mamusi got jiberke wan tişteki kiriye nehakiye be adaletiye tıs cumhuriyeti. Eğer ver ne buna zaten ben dışarıdan. Kek Mahmut Mengot em hediye de programı xılas bikini pişti programı Mengot em navbene da bedene ağıt nizam kurmancı şivan bu ez baverim deraki Şeyh Said Şivan'ın ağıt ki yani ve kedini bir münasebeta Düdiye Temmuz'ı katliamaz Sevazi emekli bedeni ve kezi parçaki ji hasret Gültekin parçaki Ganzi Vexteye dikari du parçası bibi. Kek Mahmut eğer tişki naxazı bibeji em derbazı van vekam bibini. Az gerek spaslarım kek Ali bu derfata kutedame spaslarım jara muvaffakiyeti serfrazi xazım sırav temaşamani medikim ما اگر سرتلیسان کریه برای ما اف بکن کیک محمود از گرکی کفخاش بوم گرکی سپاس هاتی پروگرامی ته فکری خه لبرا بیان کر گرکی سپاس بیمینین ام پروگرامی لبرا خلاص کنی تماشاوان نجا بیمینین بخیر خاشیه کیک محمود دخوازی اگر تو ترکمه که داوی هم دکانه چند دقیقه صحبتی بکنه پشتی پروگرام Emna cid dedine eğer reji devreye bixiraxe cibde
Heyla daire beni çavi kudgerine nagerine menabine kone şeğemeyim Heyla la bir ovaze biçiyaye bir gole ketim cikuladırım nutarabmışım Hele bedumane agri kulem keme mala düşmünü yaram Hele rakire fermana sere kurda daye berina sere şeğanu melane Hele mirate bala khubdel meclis akhire dalayım Ela lebciviyane در قصد قاقد و پل جنابا کتکم ایلا دفترانه دبن آبید قرقاش سدفندی باوش غلیزم تمامی مقبوسان ایلا میرو قرادانه دبنده چمد یار بکراش بتمنی بالا خوددا تمامی صوبی مریدم پشتا خودانه داره بدنی ایلا میرو استر که بلک شوانه هلا میروته بالا خو بده یتونگی دستیم ترسه و جدرمانه هلا ته بالا خو بده سیستم بلگیم میرو پولسانه دمنید گو کرو و زنزانم چبو چه قومیم لاچه جلیایه نگو قد نزانی دوزده ملت تکینی ترکات مجلسیم اینا قرادانه دبن آبید قرقاشه سدبندی بابش غلیزم از چاق زان بخلیل ناما چاوه مهمیانیم میرمن فرمانه سری کردان دای برینم سری شیخان و ملانه میرمن ایلا دایر بنی چاوی خودگر هرینم bahtımı kara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde bir günümü 100.000 zara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde bir günümü 100.000 zara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde bir günümü 100.000 zara yazmışlar.